Bismillah, elhamdulillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Temaşevanên ezîz bi bernama Helebçe taybet em dîsa pêşberî we ne. Bi rastî me bernamek di berî vê bernameyê me wek beşa yekem me kişandibû bi mamoste Rêbwar Ramazan re. Îro dîsa mêvanê me ye. Îro em dixwazin xas xusûsen li ser Helebçe bi Seyda re, bi mamoste re biaxivin kûr. Seyda hûn bi xêr hatine û ser çava hatine dîsa. Xwedê ji we razî be. Rastî tawana kîmyabarana Helebçe ku li 16 sê rûy da tawana gelek gelek mezin bû dij bi komela xelkeke hate kirin ku xelkê sivîl û hawlatê medenî bûn. Em xwe çemînîn. Bo wan dayikan, bo wan şehîdan, bo wan rûfatan, bo wan qurbaniyan ku bêgunah bûn, serexweşî li kes û karê wan dikeyn roja ku hûda. Rehma Xweda li wan be. İnşallah. Amîn. Wan cennetê xwe de dibe inşallah Xwedê inşallah. İnşallah. Wan kêf xweş bike. Heqê wan ji zalimar nehêlin bi zina Xweda. Mamoste em dixwazin kûr li ser vê mijarê îro bi wer biaxivin. Bernama berî vêna beşa yekem wek me di bernama Helebçe taybet dibe. Em xas li ser Enfal bêtir ger me xeber da. Îro em dixwazin li ser Helebçe em biştexilin. Ev qetlîam komkujiya ku li ser Helebçe çêbû em bixta bêjin em bixwazin dest pê bikin ji ber çi bajarê Helebçe? Ew zulm, ew qetlîam, ew komkujî li wir çi kerem kir? Li sala 1988 li 16 sê bajarê Helebce qetlîam yan kîmyabaran yan çekê kîmyayî beramber komela xelkekê sivîl hate encamdan. Bajareke zêdetir ser sinûr e. Ew bajar dikevîte ser sinûrê welatê Îranê. Bi hukmê çendê elasas hikûmeta Iraqê li hingî de her çende eger em hê bikeynê şerê Iraqê û Îranê bû. Yanî hikûmeta Iraqê wextê beramber dewleteka dî şer wextê zanî ser nakevî da kerba xwe li miletê xwe kete derê. Ê miletê te miletekê bêtawan e, xelkekê sivîl e, zarûn e. Afret in, cotyar in, xelkekê li mala xwe dayê jiyay. Ev nimûnê Emerê Xawer eger tu bibînî hevkere zaroyê we, hêşta zaroyê li ber sîngê we. Yanî çi gunah nebûn. Lê çunkî şarekê li ser sinor bû û xelkekî kurdnişîn bû, hikûmeta Iraqê bi hikmê çendê ku hêzêt Îraniyê hatiye nav vi şarey, ev şare kîmyabaran kir. Eger bi nimûne em bêjinî Bi çekdar yan leşkerê hêza Îranê ku şera şerê du dewleta hat bîte wêrê, tu nakirê tu miletê xwe kîmyabaran bikey. Tu xelkê xwe yê sivîl. Ma gunaha vi xelkê çi bû ka li vilayê hikûmeta Iraqê bêt, vilayê hikûmeta Îranê bêt û her dik hikûmeta û wa qurbanî dan bo hêza Îranê ji renge bi gulê hêza Îranê çend kesek şehîd bibin û ji bilî kîmyabarana sala 88ê ku beramber vi xelkê hatiye kirin. Lew zêdetir hûkara wê bajêrekê ser sinûr bû. Yanî Nav de agira de mabû. Belê, belê, belê. Nav agir û asini de em ba dinya xwe dibêjin. Sînor, ji ber ku sînor bû. Sinor e navçeyeke ev xelke xirbî qurbanî, xelkekî sivîlê bêgunah. Yanî herb neqeba her du dewletê du cîran de dibû li ber niga de bibîne. Belê, bêşik. Bû bû weke meydana şerê wan. Belê. Ji alîkê vê wexta ku me yanî ji xwe ku leşker vana leşker bana. û bi dest çek bana û têyî vî şerê dijî yanî xwe Iraq baya ji Îran baya yanî bi wexta ku mero şerekî de mero şerekî de bê kuştin şer e tê bê kuştin tê bikujî jî. Tawana ceng e yan şerekê hatiye kirin bes ev e tu yê bikere vê wêneyê çi gunah heye kesekê bi temenê keftiye ser rûfatê zaroyê xwe yê dibe destî yanî ne çil sîlah zanî ne sil çek zanî ne çil çi şerek kiriye xelkek û bi nimûne xelkek hebûye nivistî bûye xelk hebûye Yê li medresê bûy. Yanî medresê qutabî bûye, dersa xwe xîndey yekser bê ku babê xwe bibînî, xatira xwe li babê xwe bixwazî bêje bab min wefat kir. Yanî were zarû li ser rehla mektebê, zarû li baxçê savayan, zarû li cihê larîkirinê, zelamek li nav vaxe. Eger tu hêvkeye wimice wêrê ew vîdyo, ew belge, ew dîkumentê dest me keftey. Yanî dibînî seyareke, paseke Yan zîleke yan cêbeke çend rufatekê tê de keftî. Dayik li babi nebû xwedan çunkî wextê ew xaza bû hatî û wextê ew xaza çûyî her êkit wextek da fat girê hey rasta xwe riha wê a çûyî hey çend deqeka piştî hingî yê hey her neşiya havrê ve det û riha wê a çûyî yê heşê tirê li rizgar bûyî. Yanî tawaneka gelek gelek mezin beramber komela xelkekê zor zorê bêgunah xelkekê wekî me gotî xelkekê fermanber xelkekê. Bêgunah xelkekî bisilman yanî li wê roja kîmyabaran rûyday li sala 83 16 3 şar bêdeng dibît. Memleket bêdeng dibît. Tenanet dengê çûleke û ajal û dar û baraş namînît. Ev cihê gotê ev qetlîam xisûsen lê bûye kîmya yanî kîmyasal lê hatiye rijandin. Çi qese ye? Merkezê şar e yanî zor ca em dibênin qetlîam kîmyabaran dihête kirin hindek ca li çiya ya. Bes ev li merkezê şar e çawa merke nav nav malan nav xelkê nîveka bajêr e. Wî çaxî Helebçe çi qes mezin bû? Helebce wekû nû kêwa mezin nebû bes bajarekê mezin bû. Çunkî he bes evê şehîd bûy 5000 kes bûn. 5000. Bes evê şehîd bûy 5000 kes bûn. Yanî rêja danîştinawa vê gavê ez diristnahî nizanim bes serûy 15 20 hezar kesa bû. Yanî ji xwe ne gund bû vêya. Ne gund bû. Ne gund nebû bajêr bû bajêrekê bajêrekê Kêmasî navçeyê vêya. Belê he bajêr bû taze Helebce haliyen li sala 2014 15 ve biya muhafize parêzgeh e. Yanî nûke li Başûrê Kurdistanê Hevlêr, Dihûk, Sileymanî, Helebce. Ev ji parêzgeheke û hatiye kirin. Yanî xelkê wê hindê zor e. Weke em niha dibên Mêrdîn, Diyarbekir. Belê, belê, belê. Bajêreke û û îdara serpixwe heye û muhafizê xwe yê heye û kargêr û karûbarê xwe yê hey haliyen û hinkî ji bajêrkekê zor zorê mezin bû. Gundekê biçûk nebû yan jî eger gundekê biçûkî jî bî kîmyabaran heta wan e. Yanî eger bû beraber du kesa şad bide tawaneka mezin hatiye kirin. Mebesta me ew niye em li mezinatiya vê tawanê kêm keyn. Bes mebesta me ew e li bajarekî hoyê mezin tu çawa dê wê deselatê de ye xwe xelkê kîmyabaran kê. Yanî ew çi wîjdan e? Ew çi ew ku çiya ye? Û hizir nedikir ka zarokê tê de, jinê tê de, biçîkê tê de, xelkekê tê de. Mero însanekî mirovekî tenê bi goteyî bê heq bi mezlûmtî merov bikuje. Weke mero alemê tevî bikuje îca hezara mirov pîrek bê sûc bê guna masûm bê bê hêz bê quwet bê çek û yanî qestek derdek armancekî dijî yekî jî got tune be ev jî li alîkî yanî yanî giran yanî bi rastî We got 5000. Belê. 5000 insan mirov pîrek zilam kal ixtiyar. Pîrek ker û lal kêm eqil em bînê kêm eqil kesekê nezan kesekê kûre kesekê nexweş se cihê xwe zarokekê neaxivît eve xir eve xir digeheşt gewa 5000 mirovê dibê tewan hatine kîmya baran kirin sala 88ê. Dema dema goteyê kîmya hatiye barandin di wê demê ew melumat heye yanî saet. Belê saet 11 û 5 deqe hindek dibêjin hindek dibêjin 35 deqe. 11 nîro yê rû û hemû sal her sal li wê saetê bo rêzgirtin li giyanê pakê wan şehîda 5 deqa xelkek radiwestît li hemû şarêt başûr bo rêzgirtin li van kesa 5 deqa bêdeng radiwestin wek rêzgirtinek yan heye fatîhekê bo dixin yan heye duayekê bo van şehîda dike. Saddam Hüseyin dîsa ev qetlîam ev komkujî piştî Enfalê ev dar xist. Saddam Hüseyin emir kir bes Elî Hesen Mecîd Elî Kîmyayî tawanbarê serekî bi li kîmyabarana Helebce. Elî Hesen Mecîd pismamê Saddam Hüseyin e û li heman kada hingî kir bî berpirsê Nûsînga Bakur, mebesta Bakurê Iraqê ku nûke Başûrê Kurdistanê ye. Elî Hesen El Mecîd yê nasirayî şeb Elî Kîmyayî. Bo Elî Kîmyayî piştî kîmyabarana Helebce xelkekê he gotê Elî Kîmyayî, Elî Kîmyayî, Elî Kîmyayî bê Elî Kîmyawî ew tawanbarê serekiyê vê qeziyê ye ku ev tawane beramber bi xelkê kirî bes Saddam Husên Prose dana û emir pê kir û Elî Kîmyayî cê be cê kir. Pismamê wî ye? Belê. Wî çaxî ev yanî wezîfa vî ye Elî Hesen Mecîd? Berpirsê nûsînga Bakur bû, kirbî berpirsê nûsînga Bakur ya Hîzba Behs. Hinkî hîzb hebû, Hîzba Behsa Sedam Husêne hat bû li wêrê ev menteqêt Kurdî Helebce û Sileymanî û Dihûk Hevlêr xir aydê û bûn. Her operasyoneka serbazî hat vekirin, tiviya we emir kiriba. Yan viya wezîfedarê ewlehî bû? A belê belê wezîfedarê ewlehî bû li Sedam Husên. Belê yê wê herêmê bû. Yanî baladestê wê herêmê bû. Ew da emir ket herin ve xelkê enfal ken. Heta enfalêş. Elî Elî Kîmyayî Elî Kîmyayî prosa Enfal û Helebce her du Elî Kîmyayî pê hestay. Yani yê nafîş dabûy, yê digeş dabûy û û deqe bi deqe bi cîhazê muxaberatê gotê vi gundey, vê malê, vi xelkey kîmyabaran ken, nav biben, zîndebetal biken. Xir emir wê derkir. Yani desthilata ke tawo Sedamê dabûyê got bê Elî tu here vi xelkey Qetîne. Ku diqetîney bes vi xelkey nehêle. Ew jî hesta hindek bi enfalê, hindek bi kîmyabaran, hindek bi veguhastinê, hindek her hindek bi nav ekin nav birin. Ev yanî ev gazên kîmyayî, kîmyevî, kîmyayî berê destê Saddam de berê jî hebûn yan piştre bi dest xist. Çunkî mesela wexta mero dîroka Barzaniyan tê wexta mero dixwîne Gerek têkoşînî di neqeba wan û Iraqê derbas bûye. Belê. Û bi rastî wexta mero dixwînî jî tê mero hebekî wilo sênga mero wilo mero pesin tê pesin. Yanî mero dibê pişta xwe danan li erdê her tim teslîm nebûne. Ne teslîm nebûne. Û mücadela xwe tekoşîna xwe kirine. Yanî qet qet çekê xwe dananîne û xwe teslîmî wê îradeyan wê zilmê wê zildarê nekiriye. Belê xwe teslîmî yanî hege car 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 cîkî du ciya de sankî tê birayê cenabê Serok Barzanî nav niha nayê bîra min. Kitêba xwe Barzanî bi zinayê rizgarî xwazî kir pertûka we da mebesta. Erê ji xwe ew mesela di wir de bi tenê Di wir tê di kampa dibîne ew xwe teslîm dike ji bo ku tê zêdetir însan neyê qetilkirin. Ama wekî ji xwe serok cenabê serok Barzanî ji xwe hîç xwe ew ew derketî dervê. Belê derveyê wê herêmê û gotiye xelkiş werne derveyê wê herêmê tenezul nekiriye bo dijminî. Yanî ev tawane eger tu hêvkiye silsile tawana taybet eval Barzan rûy day em piçek babetê xwe dûr keftîn bezî nefse peyama te. Hokarê wê gelek ew bûne çunkî ser bû dijminê ne nivandiye. Dawa mafê xwe yê kire, dawa azadiya xwe kire, dawa çi tiştek li hikûmet Iraqê ne wek hawlatiyekî Iraqî bijît û wek hawlatiyekî Iraqî li gundê xwe bît û li cihê xwe yê resen bît û her hind. Lê hikûmeta Iraqê ev tawane beramber vi xelkê kirin hemî li be wê çendê bû û eger em hê bikene va prosa li kîmyabaranê, li enfalê, li zîndebaçalkirin heta raperîna NATOyê kir Yekem tawan wextê Saddam Husênê dikir li Barzan dest pê dikir. Boçî? Çunkî komelek serkirde li Barzan helkev bûn, li ser dest Şêx Ebdilselamê Barzanî û Xudanê Barzan Şêx Ehmed û heta dikeyte Mistefayê Barzanî û heta dikete Serok Barzanî û Îdrîsê Canemerek. Evan wextê hikûmeta Iraqê Yasayeka dijî xelk der kir eva qebûl nedikir. Yanî wa memleketê xwe diviya, xelkê xwe diviya, bi am kurdî jî diviya. Yanî eger em şoreşa Eylûl nimûne wergirîn, şoreş ku bî seranserê Kurdistanê bû. Li Zaxo heta digihête Germiyan. Û li heman kat de wekî te gotî hindek caş naçar bûn xwe vekêşin Nek tenezulê bikin, xwe vekişin da xelk zêdetir nebîte qurbanî. Yanî ev xir hûkarê tê bûne û li li Helebceş û renge li vê prosej de wekî me gotî leşkir e yan pêşmergey hindek çek û tişt dest kevbît. Bes Iraqê li şerê çek dest nekevbî. Iraqê ev çeke, ev çekê kîmyabaran, ev çekê xelk pê kîmyayî kirê li komelek welatê cîhanî kirêbû. Li komelek dewleta îna bû. Her bi nimûne dewleta Almanya. Nûke jî me komelek xelkê diyê Helebce, me xira sikalayt yasayî li ser wan kompanya tomar kirî. Ew kompanya çek daye Iraqê. Were tu kompanyayek bî, tu welatekê Ewropî bî û tu dewa mafê mirov bikey û tu dewletek bî û tu bê ez dê mirova mafê wa parêzim û mafê ajala dê parêzim mafê tu ku tivdê çekê kîmyayî daye daye welatekê wê yê diktator ku te pêşwexte dît Enfala Barzaniyan, cînosayda Barzaniyan, enfala 88 ya rûy day. Yanî ew ew kompanya me çend carekê dadgayî kirê, çend careka xelkê dadgayî kirê, gaz kirê tatiye Helebce ku eger bênê me aga lê nebûwe, kompanyaka gewre giran te çito çawa aga lê nabî tu bibîney li welatekî xelkekî zînde beçalkekî xelkekî remî kirê, xelkekî dikujî secada, tu ku tiv çekê kîmyayî deye welatekî wetiv siba dizbey Pa eger dijî Elmanya bi kar îna bave, pa eger dijî welatekê dî bi kar îna bave. Vêca ew kompanya pitir kompanyayên Elmanî bûn, hindek kompanyayên dî cîhanî bûn ku çekê kîmyayî daye firoştiye hikûmeta Iraqê û hikûmeta Iraqê jî dijî miletê xwe bi kar îna. Almanya dayî û çekê dabûn Belê, Saddam. belê. Peki wexta mero difikire yanî yanî ji xwe bi rastiyê got sîlah dabin ev sîlahê kîmyewî got dabin Bêdengbûna wan holeyê ji xwe. Yanî yanî şirîkê vê qetlîamê ji xwe. Her tawana mezin wa kirî. Yanî vê gavê ez û tu eger min ev qeleme vê nebît ez neşêm çi binivîsim. Bêje min rê bar nivîse hedê spî bît. Bes te qelem da min. Yanî ez û tu şirîk în. Yanî şirîk în, ev e ez gelek ca dibêjimê li her tawanekê wekî me gotî rast e Elî Kîmyayî tawanbarê serekî be Sedam Hesen e emir pê kir û Sedam Hesênê çek li komelek welatêt Ewropî û komelek welatêt geyre îslam îna ew xir tawanbar in. Yanî bo me xir tawanbar in. Û me eger em dawa heqê xwe bikin em dil xira keyn. Wa xira zilma li me kirî, wa xira heta li cînosayda Barzaniyan ew fîşekê mirovê Barzanî pê remî kirin min bi xwe li muzexana me ev muzexana Mînûmênta Barza bi zerebînê min hêv kirî ew fîşeke li welatê Misir û li welatê Siûdiya li gelek welatê diyê hatiye kirîn. Sala 82 ê û sala 83 mirovekê Barzanî vîca Xwedê zanî babê min e mamê min e yê pê hatiye remîkirin. Ê ev welateş em dê şên bênê gunahbar in. Tawanbar in û bêdengiya wan ji tawaneke meztir bû. Beramber vê qeziyê vê tawana mezin beramber bi xelkê hatiye kirin. Di vir de ev bêdengbûna mesela diyelim ki Komalgeha nêvdewletî. Dewletên İslamê ev ku miletê wan gelê wan Müslüman ji xwe bêdeng mane. Dewletê Ewropî bêdeng mane. Bêdeng mane. Cîran ji xwe bêdengtir mane. Ji ber ku kurmanc bûn, kurd bûn. Ew jî bêdeng mane. Kurd jî nav wan de hebûn. Erê. Çavê xwe jê re girtine. Belê. Yani mero nizane çi Yani bêje bi rastî. tawaneke hû, bêdengiyeke hû rastî mirov teweqe naket. Yani di zirûfekî hû de û taybet vê komelek vîdeo hengî bilav bûn. Heman roj de wênegirek fotografekî Îranî hat bû û risim girbûn ev rismeşê ki şiwanê girti bilav kir. Vîdeo bilav bûn. Li hemî cihanê bes he bêdengî bû. Piştî hingîş em tîşî, piştî en piştî Helebce ji sala 89ê xelkê me yê zînde beçal kirey, xelkê me yê nav bire, xelkê me yê nefî kirey, micemeekê bo micemeekê dî. Yanî prose heya berdewam bûye. Dewam. Heta nuha tu êkê ya berdewam bûye. Heta raperîna xelkê gelî Kurd. Wextê xelk raperî dijî dezga û dam û dezgayêt leşkerî hikûmiyêt Iraqê li parêzgehêt Hevlêrê û Dihûk û Sileymaniyê Sîstemê hikûmeta behs kire derê û we bi xwe hikûmraniyek kir, piştî hingî hêdî hêdî ev tawane, ev zulm û zordariye kêmtir bû beramber gelê Kurd. Belê. Di vê qetlîama Helebçe de ji xwe we got mesela hinek cotyar bûn, cotkar bûn, nav erdê xwe bûn, hinek belkî mamoste bûn, hinek tullab bûn, talebe bûn. Feqe bûn li medresê xwe bûn. Belê, belê. Hinek zarok bûn, dayik di destê dayikê xwe de bûn. Yani wexta tê mer wilo li vê resmê dinerê yani û kî li ku be ketiye yani mesela yani giran e yani divêya bi tenê însan mirov xisardî însan mirov mir vir de ew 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 resim çawa ye? Ne eger tu hêvkeye wan vîdyoyan tu her hêvke her ciheke yanî ew şarexir bêdeng bû. Mirov çîçkek, çûlekek, merek, biznek, pezek ew xir li nav çû, darek, gulek, guleka hû yanî eve xir sirûşt, jînge, memleket hemî hemî zerermend bû. Yanî bî şarek wextê tu kîmya barê heta nû keşî ew şare wekî xwe geşa xwe nakete ve. Hem li rûy sirûştî, hem li rûy jîngeyî, hem li rûy mirovayetî, hem li rûy regezî. Nexêr ew şare hemî tişt li nav çû. Ji bilî rihekê ku rihek gelek geleka pîroz e, geleka mezin e, bes gelek tiştê dî li dest da va xelkey. Jiyana xwe li dest da, rez û bax û bîstanê xwe li dest da, mer û malatê xwe li dest da. Çunkî xelkê kurd am cotyar û ajeldar û mer û malat hebû. Xelkek bî mirîşkek. Em vê ji bêjîn yanî eger tu 5000 eger em danên hinkî Helebce 30,000 kes bûye. Eger li wa 30,000 kesa 10,000 kes, 5,000 kesa, 4,000 kesa bû nimûne mer û malat hebît. Eger heta nûke ew mer û malata heba nûke xelkek da bixwe aboriyeka baş hebît. Weniye eger wi xelkey ev zerera erdê wi keftî, bar bîstanê wi keftî çunkî wextê çekê kîmyayî tu dikeye ciyekî çend sala ew erd wekî xwe lê nayê ve. Yanî dar Sirûştê darê naşîn bîteve. Dara wê bîstanê wê şîn nabîteve. Tu neşê tematekê, xiyarekê, pîvazekê bi nimûne şimtî gundurekê li wêrê bikey. Yanî ev xelke rast e 5000 kes çûn bes ew ê li piştî waş may. Ev ê di rizgarî ji bûy. Ev ê di ber kîmyabaranê ji nekeftey. Li memleketekê çol, memleketek ku cihê jiyanê nebû. Li jiyan heta nuha to yekê û nûkeş dige de bît. Yanî jiyan temawî ever li prosa sîstemê destewajê zanistî dibênê biosat yan ecosite navbirina jiyanê, fewtindina jiyanê. Yanî li kîmyabaranê jiyan fewta, jiyan nav çû, heyat nav çû, hemî tiştek nav çû ji bilî rihê ku riheka pîroz e. Yanî ji xwe însan hatin qetilkirin pê re heyat jî hatî qetilkirin. Heyat bilfe'l. Jiyan jî hate Jiyan piştî qetilkirin. hinkî jiyana berdewam nabît. Bû nimûne eger em vê berdaxê. Madekê kîmyayî bikêne tê de renge deh rojê dî em neşên avê tê de vexwîn. Saleka dî. Eger tu qawên nekê ev e. Dê bi çi qawên bît ev e? Ev xelke heta ew şarê xwe qawên kir ev e û heta ew nûkeşî dige de bît. Li hindek zêrzemîna, em dibênê zêrzemîn ew xanî wextê li bin xanî hindek zêrzemîn xelke bi xwe çêkiribîn çunkî pêşwexte çunkî menteqaka ser sinûr bû me got. Gelek şehîdê me li zêrzemîna de yêt mirtey. Li wan menteqa Xelkê zêdetir zêrzemîn çêdikirin da kûrkeka du mîtir mîtrek çêken wextê teyarat hat înzar lê dem bên înzar. Dengek lê de wekî nûkeş a dê lê de dibête elasas zirûf temîn nîne xwe heşar den. Xelkê gelek çû zêrzemîna de eveş tesîreka dû bû. Yanî xelk çû zêrzemînê de da gule vê nekevin da qazîfe vê nekevin bes wextê tu di kûrkeka du mîtir de deh nefer in Pîçeka madî kîmê wextê çû jûr da xirt xendiqîn çunkî çi hewa kêşî nebûn. Yanî gelek ca li va kûrka zererek vi xelkey da. Xelkê camêr bi xwe bijin em bêjinê zêrzemîna çêkirî da xwe li gulê dijmina parêzît nezanî ka çeke kîmyayî dê bi ser dayêt û û di wêre de wela hindek zêrzemînê tey hindî vê mêzêne deh 15 rûfatê seyê keftê. Kes neşiya hebête derê roj jî nedîtiye. Yanî li vi halatey de tawaneke mezin beramber komala mirovekê mezin bes mixabinî ve komalgeha nêwdalatî geleka bêdeng e. Ev mese sînora Helepçe ev kimya kimyevî silahê çekê kimyevî der û dora wê çi qas zirar da? Mewqeekê zor der û dora wê zerer da. Bes rêja bû nimûne pitir ew menteqê di kîmya li ber keftî zerereka zor vê keft. Ew menteqê di kîmya kêm ber keftî tinê bêjin hewayê wê heta nûke yan dar û barê wê wekî xwe geşe nekireve. Mewqeekê zor û bes ez bi erqam nizam çend kîlometr bû bû nimûne kîlometr. Nêzîkî wêna mesela gund gundê pêve girêdayî. Belê belê çend gundek dewrûberê wê hebûn her ew gunde bi tewawî ji bilî baş bî te ve ji bîra min nîne ve. Li yek ji wan ciha gumeke avê hebû, cûkek wekî kanîkek yan bênê kanî. Yanî nebêje çekê kîmyayê keftiyê, xelkekî çû avê ve xwe ewî şiş şehîd bûy. Yanî wan yê xwe rizgar kirî li kîmyayê. Nezaniye ku li wi gunde ji kîmyayeka lê wextê çû avê ve xwin we tibê tu şehîd bûy. Her bû nimûne yek ji wan rizgar bûa vedigera digotê wextê ez kîmya bi min keftî gotê min Reşatiyek dît tinê. Tinê reşatiyek dît hêdî hêdî bi kûreyî gotê ez çûm heta geştiye nizîk hidûdê Îranê wetif ev xelke xirêt biriye misteşfayê Îranê li wêrê birîndarê tîmar kirî. Nûkeşî nûkeşî me çendîn kiç û kurê tey kiç û kur zarok bûne li temenê vi zarokê rehmetî şehîd nebûne çunkî dayika wî şehîd bû bavê wî şehîd bû ewîş se desta û se çûka hêdî hêdî çû heta geşte hidûdekê heta geşte avayekê xelkekê biriye. Nûkeş dayik û bavê xwe nizanin kê ne. Nizanin ka dayik û bavê we kê ne, mane, mirdine, ev xwe sax in. Li welatê Îranê tu mezin bûyî û rengê aîleyekê Îranê perestiyareke, dixtoreke, hêtîmxanekê bir bin mezin kiribin. Taze heta nûkeş me çend nimûnê tey yê hewar dikin li hikûmetê dinyayê, li hikûmeta herêmê, li Iraqê babû bes fehsa DNA bû me bikin. Û fehsa DNA xelkê Helebcê xir îla bête kirin. Û dîf data û erqama fehsa DNA ji geleka giran e. Yanî bo her xelkekî li serûy 10,000 dolara dê çît. Û çi hikûmetekî xwe di ber re nake. Yanî were va hikûmete çi bo me nekin ba bo bes werin fehsê DNAyê di vi xelkê bikin. Konê yêt me en kesûkarêt Enfalê û yêt Helebcey ku he bizanim hêskê babê min kîş e. Taze ez nimûnekê di piçek babetê derkevim, ew goristana me gotiya li Barzan li monumenta me goristaneke 596 rûfat in. Hemî bê nav in. Kêlê we hemî tû spî ne. Bê nav û bê navnîşan in. Wextê ez diçime ser rûfateke, ser turbeke, ez nizanim fatîhayê li ser kî ji gor bixînim. Yan guleke hûr ser kî turbe danêm. Dayika min gelek ca dihêt, dêv kete goreke, Dêv kete gorekê dî. Dêv kete gorekê dî. Dayikê dîş wextê tên. Ez zanim ew dibête rengê ev e kurê min bît, ev e zelamê min bît, ev e birayê min bît, ev e hevjînê min bît. Yanî heta nû ke ewîş niye, ew gorêt me hey. Rast e xira bêna babê min lê têt, xira peyama babê me ye hey, xir wekî bab û kes û karê me ne bes zor xweş e te gorê xwe hebît û tu mirdê xwe bizanê kê ye û tu çi nebît pêncşemb ya cum'a û rojêt eynî û ew rojêt tu Tê dilgiran biçe sewêrê duayekê, ayeteka Qur'ana, sureta Yasîn yan Fatîhayekê li ser wan rûfata bixwînî. Me ew ji em ê li wê ji mehrûm bûy. Yanî vê gavê bar bike min zarûyekê hey, temenê wê nûke şeş sal e. Dê çît wextê têt ez beme sewê goristaney, dê bezît dê çîte ser rûfateke. Goristan zor e, xir rûfate xir spîne xir wekî yekin. Kê turbê te xir wekî yekin. Dîçe seyeke. Guleka hû çand bû, nûkê wan mezin bûy. Min carekê min lê pirsî bab tu bû dike gotê niza dibin ev e bapîrê min e. Yanî zarok dibin ev e bapîrê min e. Carekê min dike xwe birbû. Tu sê pirsiyar ji min kir min çi bersiv bû nebûn. Gote min bab bû çi vane kehrebaniye, bû çi ev e şehîd kirine, bû çi ev e lêre ne bû çi dike me naaxivin. Yanî heta zarokekê biçîk me weyê dibirî em çi bêne saw goristanê bes em nizanîn ka kîj bapîrê wê ye, kîj mamê wê ye, kîj xalê wê ye, kîj kesûkarê tu ne. Û li vê jî û yekî ji hûkarê tu ye eger tu vê pirsiyarê li min bikey li dûmayîka bername ez ê nûke bersivê dem, Ya li xira mastr me çi li hikûmetê dinyayê nevêt, me çi li hikûmetê îslamiyê dewrûberî ji me nevêt, me çi li hikûmetê cîhanî ji nevêt, tenê yek nasandina van keysa, Helebca, Enfal û cînosayd û Barzaniyan cînosayd û fehsa DNA bo xelkê wa. Yanî fehsekê çi jê naçît. Tu dê fehsa min key û dê fehsa wan kesê di wan zarûyê Helebca vêt bezir bûy key. Dê beye beramber êk cihaz in. Ew cihaze li Kurdistanê nîne li Başûr. A nîne. Dê ew fehs derçî dê bêtê filanê kurê filane Zarûyê wê ye. Yanî ev zarû e piştî 34 sala yê mezin bûy, jina înay. Yê sergerdanê çi ye? Kanê dayika min, kanê babê min. Ew li min îş xirabtir e. Çi nebît? Min dayik heye. Min dayika heyî nûke. Çi nebît destê ser serê min datînî dibîtê kurê min. Meseleka Kurdî heye em dibêjin necar, bin ve wekî hecar xwedê yeke û benî hezar. Zor ca dayika min ê bûm vedigirî. Bes wanê Helebce, wan zarokê Helebce, evê Çûya welatê dî, çûya Îranê û mezin kirî û li hêtîmxana nûkeyê sergerdan bûy ku bizanin kê ye dayik, kê ye bab, kê ye bira, kê ye xwîşek. Zor nexweş e, were tu gencek bî û tu bijî û temenê te 34, 35, 36 sal bît, tu nezanî dayika te li kêrê ye, tu nezanî babê te mirdiye yan ne. Hebes mirdiye yan ne. Yanî ev e geleka xweş e, wextê xeberek tê dibête filan kes wefat kir, tewaw. Wefat kir. Du roj, du sal, du mang, 10 sal tu dê lê bê umêd bî çunkî mirin rêka me xira ye. Em xir tecrûbeya jiyan taqîkirine vê em xir dê çîn. Bes erê tu li memleketekê bijî û tu çavarê bi rojekê bê wellahî her jinkeka dibînît rengê wekî dakayê bît wellahî qemî ev e dakan bît. Her zalamekî Helebce bibînît wellahî qemî ev e babê min bît. Qemî ev e birayê min bît. Ev e gelek derûnî yen ev xelke em hindê têk şikay. Ez zor ca dibêjim her rû her roj her roj her roj em cînûs em ê teynev cînûsayt kirin em ê teynev enfal kirin. Çunkî bo me herû mirineka serbixwe. Hemûm herû mirinek e. Rojekê ez dê zirkem xwezî min bab heba, rojekê dê zirkem xwezî xwezî jiyana min heba, rojekê ew dê zirket. Ev e ev e ji mebesta serekiya Saddam Husên û Elî Kîmyayî û hikûmeta Iraqê bû ku ev zarû e, ev xelke bibîte amêrek, cihazek destê hikûmetê ve çawa bibêt wete bi xwe kar dike biket. Rastî em yanî Tê em bernama berî vê jî wexta em ser Enfalê iştexilîn xusûsen ji xwe mexdûrê wê yek jê jî hûn in û hûn dayika xwe we gelek pirsgirêk tadeyî û kêmasî bêbavî, bêmamî, bêxalî, bêbapîrî we dîtiye. Wexta merov em duê di hêz bûn yanî dizîz bûn. Belê wexta goteyî mesela vê mesela Helepçe goteyî ji xwe kesê ku medresa kesê li nav erdan dehla li malê di sixnaqê di binê erdê de yanî ê ku bav bû bira bû dê bû zarok bû ket xwe xelas bû ji xwe re înşallah bizna Xwedê cennetî ne belê evê goteyî we got rizgar bûn got bi wê rizgarbûnê goteyî got yanî wek niqutek av ez vexwim ji wê kaniyê yan ji wê golê got ew jî got bûye jehr tê bi wê kîmyeviyê û bi wê şehîd ketine. Yan jî wanê goteyî îca çûne sînor û derbasê aliyê Îranê bûne û tê gelê Îranê ya ji dewleta Îranê tê yetîmxana û mezin kirine îro bûne doktor bûne parêzger bûne awuqat mesela belê îro yanî ew tiştê ku tê ew wiqa kêmasiya we dîti ku ji dehiyek hîn ew hîn nakê wê jî yanî hîn Min dayika heye. Bes we dayik heye. We tê lêkolîn kiriye û xeberdanin we nivîsandiye ji alî ji alî dîrokê ji alî bav alî kal ve çi çi tinelcem we we kişandî yek a duwa û nizanin bêtê mezelê wan li ku ye. Belê. Belê. Vana tu tiştine. Hiç çi tiştek nîne. Tu tiştine. Yanî were tu bîne pêş çavê xwe tu gencek bî, cihêlek bî tu nezanî dayik, bab, nifûs, nifûs niye nasname, tezkere. Pasaport çi tiştek nîne. Xwe welatiyeke jî tîş weke her xelkekê dît. Yanî ew ez barim ege ez û tu li cihê we bayn herû bû me mirinek bû. Yanî mirineka zor zor a bi ezab. Way hewar bi wan kesa, way hewar. Mero bifikir li ser têyî gotê mero xwe têxe şûna wan de. Yanî xortekî gihaştî bî ya jî tê mirovekî gihaştî be. Mesela zewicî bi zarok hebe, jin hebe, ka bavê me, ka kalê me, ka metê me. Çi bersiv nîne, çi bersiv nîne. Ev gelek nexweş. Yani min gote te zarokê min hiç wextê gotê bab kanê bapîrê min çi bersiv nebûn. Ez wara zanim. Evê Helebceş çi bersiv nîne. Zarokî şe heske bab hebît, heske dapîr hebît, heske bapîr hebît, heske xal hebît. Xizm hebin, mêvan hebin. Em xwe Kurdîş Peywendiyet me yê komelatî gelek pêz in. Bes evan camêra kesek nî heb cejna, nevroza, rojê dixweşî biçine serdana yek dîş bikin. Kes nîye, yek dî ninasin. Îhtîmala xîşk û bira bin, îhtîmala xîşk û bira bin, geyek jiya bin, li vêk ra xînt bît û nezanin xîşk û bira ne. Nezanin çunke her yek newekê li hêtîmxanekê mezin bû, her yek newekê li cihekê rizgar bûye û li kîmyabaranê. Yanî kîmyabaranê tesîra wê heta ha ev roj heya li ser me hey. Enfalê tesîra wê heta vê deqa ez û tu diaxivîn karîgeriyê wê li ser min hey. Yê li ser xelkê Kurd hey, ser am Kurdistaniya hey. Yanî heta nûkeş ya berdewam e. Ez dibêjim enfal, kîmyabaran. Ev birîn ew çax yanî tê 34 sal derbas bû ser. Helebce 34 sal û Barzaniyan 39 sal û Enfal 34 sal û. Ev birîn yanî wek hîm xwîne. Berdewam e. Bixwîne yanî bi rastî tê wexta ku mero bifikire yan jî tu nefikirî jî ma tu nikare tu te mejiyê xwe bigirî tu nikare dilê xwe bikikeve. Nexêr îlla îlla mirov xwe neheşket yanî jiyan de nemînî ew ew nakirê jiyan ew berdewam e. Tê pêşiyayekê. Min got jiyan bû mirdiyekê dê ew berdewam bît min û te bûn û min ezîzekê xwe li dest da mird. Ev ev merasîmeka ayînî ye û me xirrêka me xirra û dê mirov lê bêhîvî bît. Çû. Bes ev ev bêhîvî nebûyne. Ev bêhîvî nebûne geleka nexweş e. Yanî her mirov her tiştekê mirov çaverê bît geleka nexweş e. Yanî çaverêbûn li vi hala vêca haletekî hû tu huzir bekey xwedê heware babê min maye, nemaye, dihê te ve, nayê te ve, kîş e, kîş nîye, yê kutûv e, kutûv nîye, tenê rengê we. Her ez çend nimûneke bo te bêjim. Hindek dayik me hebûn. Ez çûme malê wan, wextê min nivîsînek, vekolînek kir, da min xalet ka rismekî kurê xwe da bite wela sebrê min nîye, bes ez o çenik ressamek em bênê wênekêş evê risma çêdikin. Min ê gotî rismê kurê min çêke, pirça wê ya reş bûye, çavê to meylew zer bûne, birwê to tû bûne, rengê wî bû. Heta bû rismekî kurê wî çêkir, yanî li Enfalê û li Kîmyabaranê ji bilî jiyan, reh mirov çûn, albûmêt me, rismêt me, belgêt me ji xir nav çûn. Çunki tu hêvkenê me çi nema? Yanî em tenê hawlatiyek man zimanê me em aşkira kirîn cû li berkê ku ku em Kurdîn û em Barzanî ne û Helebcî ne xwe me hemî tiştek li dest da. Tesîra tesîra kîmyayê kê evê silah çekê kîmyasal kîmyevî îro li yanî li bajarê Helepçe û li der û dora wê li ser însan, li ser mirov û li ser erd didome. Ya may bes wekî ji belê belê me mesela got tê ji wir rizgar bû xelas bûn yanî weke mûte niha vî şeklî saxlem in yan Nexêr eger ez û tu vê gavê piyasek yan serdaneka tîmeka tîmeka biçîne Helebce li her sê çar mala çend kesekî tîşî rebû tengenefesî Niza ew nexweşiya bêkurtî a astim yê tîşî wê nexweşî bûy. Gelek heval me yê tey nûke jî dike dabî bi cîhazê sipap û komelek cîhazê diyê se defnawa we tif şevê dinivin. Yanî bi oksîcînê dijîn. Oksîcîneka destkird ne ya oksîcîneka xwedayî. Belê karîgerî geleka may û rastî welatê nêvdewletî kêmterxem in beramber ve xelkey. Çunkî çareserê wa renge Li Kurdistanê û li cê dî nebin bes gerek welatê tey çareser dê hebît. Enî min hevalek hey şev û roj cihazeka li bedif nawe wetif şêt bi xwe bijît. Cihazek nefesê dê helkêşît wetif dê şêt axivît û xilas. Û karîgerî li ser riha mirov e vi new'eya hey û li heman kat da çar sal berî nûke cihek hate vedîtin hêşta hindek fîşekêt kîmyayî mabûn nepeqîbûn. Yanî hêşta şemay. Îhtîmale deh salê dî ji bin wa zêrzemîna ma bin carekê zarokek biçît nezanî dest vedet êkser bibîte kîmyayî. Yanî ew bajêreş saf nehatiye xawênkirin. Di bi çi hête xawênkirin pêwîstiya bi komelek amêrêt pêşkeftî hey ku bi şên erdê teftîş ken çunkî tu bîne pêş çavêt xwe 34 sal. Eger 34 sala her carê busteka axêk hebîte sewê qombele ye, qazîfe ye, guletop e, ka çi ye, nûke hinde bilind bûwe. Belkî sibeyna dûz bey kesek çi avayekê lê çêket êkser bipeqîte ve. Ew dubare dê berdewam bîte ve ev tawane. Yanî dubare dê bi new'ê çê bîte ve. Lew li Helebce wek hewlatiyê Helebce wek xelkê Kurd em daxwazê dikin ku hem xelkê me yê nexweş hem xelkê me yê nexweş bête çareserkirin hem bajêrê çepel bête xawînkirin li paşmawêt fîşek û gula top û gula ew mawedê mayî çunkî nehatiye xawînkirin. Tu îhtîmale gundekî dûre dest bît Qombaleka kîmyayî kev bîtê, heta nûke kes neçû bitê wêrê. Çiyayekê asê bît. Îhtîmale zêrzemînek bî bes wextek li wexta otomatîken xwe dê jengî bî jengî bî jengî bî dê tesîr hebî bo vi xelkê. Dûbare dê ev tawa yanî Helebcey pêwîstiya em xir, komalgehê nêvdewletî û em hemî çavê xwe bideynê hem xelkê we hem erdê we hem xakê we hem jîngê we hem sirûştê we. Yanî ew ew qetlîam ew komkujî Ew kimyabaran li li dû li paş nemaye. Na. Yani pêşeroj jî dibigo derê hîn pêşiya me. Erê belê belê Wek wek mayînekî gotê mero tê xeciyekê girtî bi Piştî 30 salê dî. 30 salê dî belkî kî pêlekê ne belî. Allahu ya'lem. Rojekê kesek dê sekevît û dê birîndar bît yan dê şehîd bît yan dê reha weçît. Elî nek wêrê nîveka xakê Kurdistanê vê gavê xir mîn û elgam in. Yanî xakê Kurdistan heta ev roj Gelek ca dibîne dengek hat dibîne wela kesek birîndar bû. Kesek şehîd bû. Bi çey bi mînê çey yê di welatê dirasê ku şerê Îranê û Iraqê bûwe. Menteqê hidûdî bûne. Heta ev menteqê hidûdiyê di vilaş gelek elgamê tey. Li devera me vê gavê devera Barzan çendîn kêlgê mînayê tey. Heta nûkeşê tey. Enî tabloyekê lê day, dencereka lê day, Hêskekî sûrê li ser danayî mirov her li sofê li wê diket, ev menteqe xira mehrûm e. Ê ev menteqe rez, baxê cotyarekî ye. Ew cotyar neşê bi xwe baxê xwe lê bike, neşê rezê xwe lê bike, neşê bi xwe avayê xwe lê bike. Û em kurdî ji xelkê di gund dayîne, em ge ax û av û jînge û vi sirûşteyî dijîn. Yanî Kurdistan am Pêwîstiya pakijkirinevekê hey li van çekê qurbaniyê wekî te gotiya keftiye meydanek bû bû şerê Iraq û Îranê. Ca ew paşmawê wasî li aşxirê dima. Yanî karîgeriya Enfal û Helebce û kîmyabaranê hera hey û û îhtîmalîş e neviyê meş bibînin û nevî çirkê meş bibînin. Belê mamoste bi rastî dema me jî kêm ma em karin vê bêjin ji we re dîsa em vê pirsin ji we re. Ev kesên goteyî ev gazên kîmyevî dane Iraqê rejima Baasê Sedam Huseyîn Yanî ji xwe demek tê derbas bû heq yani li vê dinyayê jî tê ji Sedam Huseyîn nema bizna Xwedê. Belê evê gul paş evê goteyî pişta Sedam Huseyîn destê xwe li pişta wî dixist. Wek teyî şerê her du jî Müslüman. Yani gelê Iraqê bi Erebê xwe bi Erebê jî û Kurdê xwe jî her du jî Müslüman in. Û Îran jî Faris bi Kurban jî bi Kurd bijî dîsa Müslüman in. Ev ê ku ji paş ve destê xwe li pişta wî dixistin û ev ev yanî gazê jehrî kîmyevî danê yanî di di rojevê de ji wî çaxê heta îro yanî hîç nehate deng nehate bîr nehate pirs goteyî ya ka xwediyê hesilê ku pêlê kirî kî ye? Belê. Hîç nehat ştexelandin, nehat xeberdan. Kesekî ev maf nepirsî. Ev divê. Tu zanî Kurd Rastî heta nû keşkê jêr dest e. Zulma lê tête kirin. Xedra li Kurda tête kirin. Xedra li me am me Kurda tête kirin. Yanî wextê hingî wekî me gotî sala 88ê kes bi deng nehat panûke xelkek cîhan hemî dê şêt pê axivît. Nexêr ma Kurda dengê we dê gete kêrê li Kurdistanê naçite derê. Kurd dewlet nîye, niştîmanek nîye ku bi şêt peyama xwe bigihînît û dezgayekî weş nîye û ev kompaniyê ev pare firotî ew dê şê ne Kurdistanê, Iraqê û Îranê ji kirin. Kompaniyê wê zebelahê dewlemend in. Yanî hemî tiştek mixabinî ve bî pare. Yanî bû parey te komela xelkek nav bir û ev rû te keysa xwe ji bêdeng kir û û vê gavêş li Ewropa ew kompanyane îhtîmal e çin karê di xêrxwazî ji bikin. Xêra we dê bi çi çît? Yan jî vê gavê li se hesêba va kesê di qurbanî Yê li xweştirîn jiyan de jîn. Yanî xema me ya mezin ew e, ew kesê çek firotî û çek daye Iraqê pê divê ew îş wekî me nehametiyê bibînin, rezîliyê bibînin. Gene heqê xwe em nabeynê remî kin, em beynê heqekê ayînî, heqekê yasayî, heqekê teşrîî yê wan dadgahî bête kirin û hukmê wan çi ye ew hukum, tenê hukum. Yanî gelek ca ez nimûnek li vê. Li va dadgahî kirina vi xelkey yan van kompaniya. Çimkî em ê şol ser keyn wek komelek çalakvan, nivîser, rêxraw ku van kompaniya bi deyne dadgay. Û vêca bes peyama me pêwîstiya bi hêzeka nêwdewletî hey. Û gelek car ez dibêjim eger Sedam û babê min bê heq û hesab, bê pisyar, bê her daxwazek remî kirbît bes me ne em bênê yasa, edalet çi ye ew bid. Ez xwe li mehkemê bîm wextê Sedam Husên û Elî Kîmyayî, Elî Kîmyayî min bi çavê xwe Pîçek li te dûrtir min ê dîtî. Ez li mehkemê bûy, min xel çûkî ez yek ji wan kesa bîm ku xelkek me destnîşan dikir me dibire mehkema dadgay balay tawanekanê Iraq gotê li Bexda da nimûne beyne wêrê re da şikayetê lê keyn. Yanî heta Elî Kîmyayî li sêdarê ji day bi xwe bi gal fişeyî ve bi xelkê me dikenî. Yanî li mehkemê li bin qefesê dibite nexêr me ev tawane hink xelkekî hû bûn ev tawane me nekiriye an hû. Yanî heta li nav qefesê da berevanî li xwe dikir û zor Bi kesekê merdane diaxift. Bes elhemdulillah şikur bi Xwedê geşte sizayê xwe hate sêdaredan, Sedam Husên hate sêrededan, Elî Kîmyayî hate sêdaredan. Heft kes li wan kesê di cînosayda Barzanî encam de çe kesek hatine sêdaredan li wan e. Zor kes hatine geştine heqê xwe. Bes gelekî şêt may. Gelekê di may vê gavê nifûsa xwe, nasnama xwe gorî li welatê dewrûber yan heye li heye li Iraqê, li Kurdistanê jî dijîn. Ji vana yanî ev jî baleyekê dikişêne. Ji xwe bi rastî yanî samimiyet û dilsoziya wana gelek cara mero tê difikirê de ev kesên parêzgerê mafên heqê mafê mirovahiya goteyî gelek cara wek tê em nav diştexilîn ku pisîkek ya jî çêçikek dimire cara dinyayê radike ser niga. Çima bi hezara Kurd, Müslüman Welew kî Mesîhî welew kî Êzîdî insan insan insan. Çima bêdengî yani deng ji wan te min got yani wa bû çûlekekê bû çîçkekê hemû dinya îno secadê bes bû 182 hezar û 5 hezar û 8 hezar heta nû keş bêdengin yani min qinaet biburin ez vê qesê dikim min qinaet bi we nema ew ku rêxrawê dibêne em dawa mafê mirov dikeyn û em dawa mafê yeksaniyê dikeyn û dawa mafê edalet defwaş nîne rastî Eger edalet daf wan hebît bila ew bên van tawana bên bên hêvkene min ka jiyana min a kutu bûye bên hêvkene jiyana vi kurê Helebceyî vê dayika Helebceyî ewa çavarê kurê xwe diket û ew kurê çavarê dayika xwe diket ku dayik dê mirît kurî ji dê mirît û êk dî nabînin belkî wekî min gotî belkî cîranî ji bin belkî gelek ca dige êk çava xwar bît û nan xwe xwar bît çû bîne lalek bes nezanî dayika wî ye û vê dayikê şê perwerde û mezin kirî bi çikanî. Mamoste dema me bi rastî qediya yanî galgala dawî wexta hûn bixwazin Yanî dersna, îbretna, şîretna me roj xwe re ji van qetlîamên ku li serê gelê Kurd derbas bûye, xisûsen Enfal û ev qetlîam û komkujiya Helepçe, em ders û şîretna ji xwe jê derxin û dixwazin çi bêjin ji gelê Kurd re ji bo ku em vana carekî din nebînin. Mixabinî ve ez dibêjim ev roj gelê Kurd Piçekê lêk dûr keftey. Yanî dersek, em bêne pendek li van tawana nedît. Yanî hevkerê eger Kurd yekdeng ba, nûke jî eger em Kurd xirt yekdeng bîn û yek peyam bîn û yek reng bîn, bar bike em diçin dawa heqê kîmyabarana Helebçe keyn û dawa heqê Enfalê keyn û û ez dibêjim pêdivî ye Em hemî bo van kesiyêt keysêt neteweyî, bîr û bawerêt siyasî, hîzbî, tenanet ayînî ji deyne rexeke. Wek mirovek yek deng bîn û hewl bideyn peyama xwe bigehîne cîhanê, bigehîne komalganê û derê û tenanet dawa mafê xwe li Iraqê bikin. Bo zanîn heta nû ke hikûmeta Iraqê ku warisa şer'î ya hikûmeta çûye çunkî wextê her hikûmetek diçît, hikûmeteka dîçîte cê we ew mecbûr e Baş û xirapê di hikûmeta pêş wergirît. Daxwaza lêborînê li vi xelkê nekiriye. Yanî eger hikûmeta Iraqê daxwaza lêborînê li me û xelkê Helebce û Germiyan biket, mecbûr e vi xelkê tewîzî jî biketeve. Mecbûr e wextê tewîzî jî kireve, ew dî bite keysek bo welatê cîhanê soba dizbe em bêne belê ev tawana li beramber me hate kirin. Bes Iraq xwe nûke jî ez dibêjim Iraq Wekû babek nayevkete memleketê xwe. Wekî babek nayevkete Başûr yan wekû babek nayevkete Kurdistanê. Eger ne bûwên li mehkemê li Dadgay Balay Tawanê Iraq ev keysê cînosayda bidete nasandin em dê şên wek çalakvan komelek çalakvan komelek rêxiraw dê çîn çîna ew hemi derket Ewropa Parlemana Ewropa Kongrês Dadgaha Lahî li wêrê dawa heqê vi xelkê keyn. Dawa ev heqê me gote evêt me hemî pê gotî û li hema ka de em Peyama me diya we li menhecê xîndinê. Girîngiyeka tawa bi vê bête dan. Li menhecê xîndinê behsê cînosaydê bête kirin. Ez du sê sal berî nûke li Polonya bûm. Min Holokost û ew micemeyê Hîtler û xir ew kempe û ew mînûmênta xir dîtin. Li welatekî nizîk li wê Newzlenda ye, li sala 1995 dersa Enfala Kurd ya Başûr tête xîndin. Li hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî 2003 hatiye xwendin. Li Iraqê her nîye. Yanî were welatekî bidî bî, yanî hindek welata xemal vê keysê xarê eger çi nebît li menhec ji da. Yanî tu vî em nebiyê xwe, zarûyê xwe, nebî çirkê xwe sevan tawana bideyne nasandin. Rast e ev risme bû zarûkekî biçîk nakirê. Bes tu bi newekî di tê geynê ku proseka hebûyî komelek mirovê hatiye şehîdkirin û hatiye kîmyabarankirin bi new'ey. Vêca hem li menhecê xîndinê ez peyama me ew e em girîngiyê pê bideyn. Hem kes bû kes girîng e. Hem dezgayekî wekî hûn guhê ragihandinê ez spas bû Kanala Rehber TV ku evro ev zincîre dîkumentariya me amade kirin bo wê çendê xelkek bizanît ku miletê me bawer bike miletê me yê Kurd hemî nizanît ku wekî te gotî kîmyabaran û enfal û cînosayd çi ye. Yanî wextê em nezanîn em bo çi gileya li miletê dî bikeyn em bo çi gileyê li welatê dî bikeyn. Yanî tu pêdivî ye vêca em hemî hewl bidin rojê tu yadê tu wa eger me pê çênebît Maddiyen çi bû bikeyn me'newiyen li raporteka dîkumenterî, li bernamekê dîkumenterî, li belgefilmekê, li nasandina belgekê, li komelek danîştinê tu vê keysê, vê qezê bideyne nasandin. Belê Xwedê ji we razî mala we Xwedê ji we razî bî mala we şava ezîzê me ne. Rêza hurmet me hene. Bername xwe bi saada we me bigirin. Temaşevanên ezîz îro bi bernama Helebçe taybet em li pêşberî we bû mêvanê me ji Kurdistana Başûr Rebûar Remezan Midîrê wezîfedarê rêxistina Muzeya Enfal Şehîd Enfal bû. Em ser xas em îro di vê bernameyê de em ser qetlîam komkujiya Helepçe em axivîn. Di vê salvegera qetlîama Helepçe em wan şehîda bi rehma Xweda em bi bîr tînin Xweda Teala ciyê wan bike bihişt bike cennet înşallah. Em bername xwe em ê bigirin emanetî Xweda bin Xweda yar û alîkar be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.